دەستپێکی دە نەورۆزا 2026 التەواهی gelê Kurd pîroz dikin bi taybet rêber Apo û şehîdên Kurdistanê û eyna min ji vê newroza me îsal ku bibe remza aşîtî û azadiyê û destpêka 2026 de ev pêvajoya ku em tê re derbas bûn gelek êriş li ser me hatin çêkirin û ew qas hevalê me jî şehîd ketin ku ji me re bûn hêzeka pir xurt û ku ev hêza şehîdê me ku îro dihêlin em cejna Newrozê pîroz bikin serkeftin heriya me ya gelê Kurd. دەستپێکی ez vê Newroza 2026 rêber Apo şehîda û malbatê şehîda û dayîkê şehîda pîroz dikim. Ev dejna Newrozê ya 2026 ji bo me Newroza azadiyê û berxwedaniyê ye. Newroza 2026 ne bez şahîkeka Newroza 2026 Newroza azadiyê û aşîtiya gelê Kurd e. Em dixwazin di vê Newrozê de tevahîkeka mezin neqeba gelê Kurd de çê bibe. Sala 2026 li gerê Kurd gelek zehmetî kişand xastan di şerê Şêx Mexsûdê û Eşrefiyê de êşa ku gelê Kurd kişandî ti dema de nehatiye kişandin duvra destpêka ku esîrê me ketine tê de û şehîdê me hatine girtin xetweka gelekî êş bû ser gelê me yê Kurd tevahî em dixwazin îsal ev piştî vê êşa ku gelê Kurd kişandî êşek gelekî girîng bû gelekî giran bû ev êşa ha werê êşa bê êşa azadiyê û serkeftinê û derxistina azadiya serok Apo ji zindanê de û ev Newroza 2026 lê gelê me yê Kurd em dixwazin ku Newrozeka geş bê bê yekîtî bê bê hêz bê bê hermet bê hemû parçeyê Kurdistanê bibine yek. ام Newroza 2026 ام gelê Kurd pîroz dikin li seroka pîroz dikin malbatê xwe şehîda pîroz dikin li gelê Kurd tevahiyan pîroz dikin em bêjin Newroza îsal bibe Newroza serkeftinê û aşîtiyê em Newroza îsal em dixwazin bi rêbertî re pîroz bikinin em dixwazin rêbertî jî nama de vê Newrozê pîroz kê em Newroza îsal em bêjin Newroza serkeftinê û aşîtiyê û demokratiyê bibe.